Belê temaşevanên hêja ji xwe di van kêliyan de li bajarê Qamişlo ji bo serbestberdana dîlgirtiyên ku hîna di girtîgehên hikûmeta demkî de ne, çalakî anha li bajarê Qamişlo tê lidarxistin li wê derê nûçegihana me Bêrîvan Qasim jî li gel me amade ye. Bêrîvan dema te baş be, ji xwe aniha li pişt te jî wekû em dîmena de dibînin xwepêşandaneke hatiye lidarxistin li bajarê Qamişlo, li wê derê bi daxwaza serbestberdana dîlgirtiyan ev xwepêşandan hatiye lidarxistin. Gelo atmosfera li derdora te bi çi rengî ye, kesê ku beşdar bûne çi dibêjin, nameyên wan çi ne? Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ji xwe beriya du rojan 232 dîlgirtî hatin berdan ji ji zindanên hikûmeta demkî ya Şamê. Ji xwe wekî hejmarekî giştî em dikarin bêjin zêdetirî 1500 dîlgirtî hatine azadkirin lê wekî amarên herî dawiyê jî Derdora 200 dîlgirtî hîna jî di nava zindanên hikûmeta demkî de ne. Ji xwe careke din jî malbatên esîran rêhevalên wan daketina qadan ji bo ku daxwaza serbestberdana zarokên xwe bikin. Ez rastî anha dixwazim peyamekê werbigirim ji xwe. Ev kesê ku ez peyama wî werbigirim jî ew jî bi xwe esîr bû beriya du rojan derketiye. Silametî bi ji bona te. Peyamên we çi ne? Îro tu jî wekî esîrekî ku ji nava zindanê hikûmeta demkî derketiye tu hatiye tevlî nava vê mîtîngê bûye. Deng bisek bera bisek deng nayê me ha. Rastî jî em jî ev du rojê me em ji zindanê Helebê em derketin. Em jî hatin tevlî çalakiyê bibin ke me hevalê xwe yî gimane. Acil îro berî sibe gerek sibe berî disbe ev esîrana bên berdan. Demek wê wextê ke îndîmac çêbûye, îtîfaqî çêbûne, bera hevalê me berdin. Hevalê me pişme mane. Ew hevalê me pişme mane em ji vir em ê her rojê derkevin. Heya hevalê me berdin. Em venagerin malê xwe heyakî ew esîrê li wê dikê man bên berdan. Hêviyê me ji miletê me tevayî miletê me heye. Ê zarokî esîr ketine esîr neketine. Hemû derkevin werin werin qadê. Werin derkevin. Çalakiya bikin. Zarokê xwe derxînin. Fermandar fermandar wê dikê mane. Werin derkevin serî rakin em wiha vala derxînin. Serkeftinê ji tevahî miletê Kurd û Kurdistanê re dixwazin. Gelek spas bo te. Spas xweş. Belê dixwazim peyameke din jî werbigirim. Tu çi dixwazî bêjî îro tu jî daketiye vê derê peyamên we çi ne daxwaz û hêviyê we ji hikûmeta Şamê çi ne ji bo serbestberdana zarokên we? Em bi xwe ji wan esîra yek im, ez jî bi xwe nû derketim. Dixwazî me ji bangavê hemî hevala û em bên malbatê me, em esîrê xwe li wî derê mane yê Helebê em an jî derxin hemî hevala. Ez bi xwe yek ji wan im. Yê me jî nû derketim. Yanî înşallah em dixwazin heyan em hevalê xwe derxin em ê qada bin. Em hevalê xwe derxin înşallah. Ev e yan zêde tişt. We çi li nava zindanê jiyan dikir? Zehmetiyên çawa we dikişandin? Zehmetiya me wela em dora 400 bûn. Zehmetiya bû. Birçîbûn me dît, me tazîbûn dît, me lêdan dît, me îşkenca wan dît, xiberê wan me dît. Yanî me hemî tişt wan dît. Yanî xûna hevalê me vedixwin, çi bêjim. Em dixwazin hevalê xwe derxin. Ew yan serkeftin dibêjim. Em qada bin heyan taliyê. Gelek spas bo te. Belê Zozan ji xwe ev jî dîmenên rasterast in ji nava çalakiyê ku îro bi dehan malbatên dîlgirtiyan derxistine. Ya te çi dixwazi bêji îro peyamê we çi ne wekî dayik? Zarokê me ne, bes zarokê me. Yan kam zanibê li ku ne heta ne em nizanibê zarokê me li ku ne, kîjan hepsa de ne. Em zarokê xwe dixwazin. Em ji her du ciya ji edara zatiyê jî ji hikûmeta ne em zarokê xwe dixwazin. Em zarokê xwe dixwazin. Qîza çima bernadin? Qîza çima bernadin? Qîz hene cem dewleta ne. Cem hikûmeta ne qîz hene. Helebê gelek qîz hatin girtin. Çima bernadin wa? Em dawa qîza dikin. Qîza çima bernadin? Heta ne ji bo çi qîz mane? Berek pêşî qîz berdane. Em saeta we xweş. Em şervanê xwe dixwazin. Êm tiştê ez dibêjim em bi zimanê xwe nake diştexilin. Halê hazir de em bi ziman diştexilin. Ku hurmet nedine zimanê me em hurmetê wan ti carî nagirin. Halê hazir hîn em bi ziman diştexilin. Ê îhtîramê zimanê me negire em îhtîramê wî nagirin. Em ji cînarê xwe re dibêjin. Me rext û silahê xwe dimnê îtîfaqiyê de me deynaya. Bes wana îhtîrama me negirt me kirine esîr. Em wan esîra dixwazin. Serkeftin ji şehîdan re û ji serokatî re. Belê temaşevanên me ji xwe ev jî bi giştî peyamên esîran bû. Te çi bêjî yadê? Ez gelkî bêvî me heval ku ecele bikin ji bo xatirê hevalê me girtî va hevalê me hevalê bû. Ez wîna xwe bire çûn hewlêdê me ez hatim. Gelek hevalê me li wir hene tade li wa dikin. Em gelkî bêvî ne ku heval dextê li wa bikin ji bo hevalê me derxin. Û ne ne te kûçkin yanî em naxwazin bi şerma heyan biştexilin. Hûn wetayê me gerek hûn biqedirênin û gerek hûn ji me fêm bikin. Hem êsîrê xwe dixwazin, hem şervanê xwe dixwazin, hem birayê xwe dixwazin, hem hevalê xwe dixwazin. Ez bêvî me ku heval li ser vî tiştî bisekinin. Ez bêvî me hevalê me berdin. Em bêvî ne hevalê me berdin. Hevalê me bera werine bera berdin. Hevalê me gelkî ezabê li wir dixwin. Şerê birçîbûnê dikin. Tehdê li wan dikin. Serê wan naşon. Ava cemidiye. Xwarin tune ye. Yanî ez li wir bûm. Muamele bi yekcarî nexweş e. Ez bêvî me, ez gelkî bêvî me. Heval li ser vî tiştî bisekinin û vî tiştî dîqet bikin hevalê me derxin ji zindan. Serkeftinê ji wer dixwazin. Spas bo te. Belê Zozan ji xwe bi vî awayî bû îro kesên ku ji nava zindanên hikûmeta Şamê ya demkî beriya du rojan derketine îro giş hatine vê derê û daxwaza serbestberdana rêhevalê xwe dikin ji xwe rojane jî malbatên esîran dadikevin qadan meş û mitînga li dar dixin daxwaza serbestberdana zarokê xwe dikin ji xwe li gorî agahiyan jî dibêjin di heftiya pêşiya me de Wê komek ji esîran were berdan lê heta niha tu biryarên fermî tune ne. Em dikarin bi vî awayî meşa an jî atmosfera vê mîtîngehanê ji we û temaşevanan re bidin xuyakirin.